Belê temaşevanê jî em dengê botan kar û xebatê xwe binya çiyê Cûdê Mirada Silopya Rengîn gundê Rihaniyê dikin. Em niho li bakurî pîşberê me rojava û pişt me jî başûr e. Belê em hev re herin gundê Rihaniyê çend gotinên gel em hev re bistînin. Berî temaşevanê hêja em dengê bota niho li gundê Rihaniyê pîşbeyê me çiyayê Bîxêr û Rojava em ber ava Dîcle û pişt me jî çiyayê Cûdiyê Mirad e. Em niho li gundê Rihaniyê ne birayê xwe Salih çend gotinên wî em ê bisînin. Birayê Salih merheba tu çawan î tu baş î? Ser çava ser serê me hatin ser çava hîn jî xêr hatin. Gundê Rihaniyê derheqê wê de aboriya we jiyana we ser çi ye tu ji me re welê kurtayî tu hine bîjî Bila ser çava. Gundê me Rihanî ye û pişt me jî çiyayê Cûdî ye. Em baliyê Silopya ne û Pêşiya me jî qubiletê çiyayê Bêxêr e û pêş miqabilê me jî Sûrî ye. Ava mezin û ya hîzil tê dibûrê ew ava Dîcle. Û ew diya me ser geçima me ser fisteqan e. Em fisteqa diçînî. Em hinek pambî diçînin, hinek misrî diçînin. Em gemnî diçînin belê. Geçima me ser vê ye. Yanî yê şifêr bê çi ji xwe re Êraqê, yê ziraetçî bê. Sêjmara gund çend e hûn çend mal in? Xwedê em 145 mal in vêdî. Ji bilî Rihaniyê de dî Rihanî hema ji xwe eynî gund ne ayî yanî em ew diya me hemî yek e. Û ba sûyîn e, sûvî salim e. Çar gund baxliyê muxtarlixa Rihaniyê ye. Êjo geçima me ser fisteqan e, ser Tarim e yanî. Yê ser erdî ye. Erd te dê elhemdulillah zehf e. Ava me jî zehf e. Tu sax bî spasê te dikê. Digele sax bî. Ser serê me hatin jî ser çava hatin. Spasiya hewe jî dikin. Bira tu xwe bidî nasî navê te bi xêr. Mihemed ez kurê Hecî Ebdirehman im. Ser çava. Tu derheqa tu vî gundê de tu hin tiştin vê gund kengî ava bûye. Jiyana vî gundê ser çi ye? Xwedê jiyana wê ser ziraetê ye. Belê. Û ser fisteqa ye û pambî ye û tiştê welê ne. Û weke dîtê jî Xwedê xizba bi nexweşî xe nika taze bigere jî. Û piştî vê jî dinya xweş e elhemdulillah wela bi nexweşî welê derket ke xel nexweş dibi xel ditirsin û Xwedê Teala ji hewa razî bê û hîn xêr û silamet hatê. Ev gund ez texmîna xwe dibêje 68 bî 67 bî ava bûye. Sala 1968. Belê. Ez welê texmîn dikim. Hingê ji xwe miheqeq nayê bîra te lê tê bîra te. Hingê jiyana vê de çawa jiyan dikiran ser çi bî pî? Meşa bî ser bacana bî ser tiştê welê bî. Cotê xwe pê çi dikirin? Cotê xwe pê kera dikirin pê hêstira dikirin. Terektor jî wî wextî nebî. Xwedê Silopya hemiyê de jî belkî du terektor nebî. Erê wele. Hûn hingê çend mal in hûn çend mal in? Xwedê em hingê teqrîben em 15 16 mal hatin vê dê em ê niho bî heftî mal e. Hindigehî gelek zîde nebîye. Gelek jî derket û çûn ji xwe re Silopya û a belê. Miletê vê de çi milet e yanî eşîr in, milet in, Silopîlî ne yanî mesela gundê vê de mû bijî çi milet in? Em miletik hema tevilhev e yanî em hemî ji xwe mirovê hev in, kesê xerîb nînin. Çi sixintî jî neqeba me û kesê de nînin. Weke dîtir jî heke tu bêjî eşîretî olarak em ser tawa tên hesabî û xilas çi em bi çi bêjin. Debra spasiya te dike, tu her dem xêr û xweşiyê de Tu bi gelê sax bî, Xwedê. Wextê te ji sa em lêborîna xwe ji te dixwazî. Selametiya Xwedê Teala vê saxlixê hemiyê biborînê û xweş bike û nexweşiyê ji nêv me hemiya derê. Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Ehmed. Hecî Ehmed. Ser çava Hecî Ehmed, tu ser çava bî mêvanê dengê Botan, halê te, keyfa te, tu çi miletê? Me keyfa me em koçer bî ewil. Em çoy zozana. Bîn dixwizî yetmîş em hatîn hereyê lêştirmîş bîne. Em ê li vî gundî ne. Heta no jiyana me ser dexlê bî û ser pezî bî û ser çîfçîlixê bî û ev bî jiyana me. Heta niho vêca fisteq in û ev tişke pembî bî û ev bî jiyana me. Hewe berê jî ev diçanda. Na ji beriya 23 sala û hir be me çand. Pîşiya 23 sala te vî gundê de te çi diçanda? Aboriya hewe jî. Jiyana hewe ser. Ser dexlê bî, ser pezî bî, ser wê bî. Jiyana me ev bî. Hûn çawa bîn dera û hewe çawa dema hewe diçan paleyê hûn çend ça paleyê hewe çawa patos tune bî traktor tune bî. Bato me gêre dikir, me cencere dikir ser dexlê. Cencere dikirin, telavêtin, dikirin dexil. Şêvba heta dihata hingê li tavêtin ne? A hingê tavêtin. Pî milhêva pî sêguh ba. Milhêva tavêtin, piştî wê gê batoz hatin. Batozê me avêtin û jê bîçer hatin û hema welê. Bî pambî û bî misir û bî navê çi ye evê he. Niho fisteq in. Jiyana min e ser fisteq e, fisteq jî hemî naçim tu tiştî wê. Hûn jî eşîra spêrtiyan e ji xwe. Belê, belê, belê. Çemê Xecgê, Beyê Derya, Serkaniya Hêzil, Deriyê Qoçê te bêriyê kiriye an te bêriyê nekiriye? Min a bêriyê kirî ew çemê Xecê xanî gihê me li wê dibî. Bawer bike hîn hûn jî meyt heve heve sax e. Hî tiştilî nehatiye nî. Erê no jî sax e, belê, belê. Hî saxlem e yanî. Erê yê saxlem. Tu cana bihara diçî zozana an tu naçî? Xwedê va pênc şeş salan min neçû. Em nikarî. Bawer bike her sal ez neçi sabrê min nayê. Hewn cî zozanê heve xweş in. Bawer bike dema serkaniya hêzil mû çadangê ça xwe de tînê wê de mû çayê çê kuçikê çê dike. Cemidî. Ewa van de cemidî. Kehenî ji wê dê derdikeve yekî ji wê. Ser re zuhaya û bin re. Ha vêca Xwedê ser wê keheniyê re. Berf dimîne heta berfa dî dikeve ser. Di wê diwilîne. Heçî dîti zanin, heçî nedîtî dibijin ji xwe belkî bawer jî nekin. Ne weliya ma. Warê babo ne gelê erd e, 385 hezar dunum erd e. Belê rast e. Yayla wan. Belê rast e. Hingê dema hûn çûn zozana bîra te çi tê em pê tê te bêriya çi kiriye dema hûn pîşiyan hûn 40 sala 35 sala hûn çûn zozana. Bêriya pezî kiriye me bêriya wa hespa kiriye em lê siwar dibîn. Ema lê li wa hespa siwar dibîn me bêriya koçeriyê kiriye pez bî xweş bî. Hûn ji vê de lingê diçin e? Erê Xwedê em lingî çûyîn heta em çûyîn berê derya û em çûyî zozanê Manxura jî. Em nedimayîn li wê de jî. Ji vê de heta wê de çend roj hûn dikare lingê biçe heta hûn bigihî wê de? Bi lingê roj roj û dangê tê bêhre. Bi ling hege tu bê besta de tê roj û dangê bêhre. Ê de bila Xwedê ser razî be spasiya te dike tu her hebî tu her dem xêr û xweşî do. Ser serê me. Xwedê ji te razî be ser çavê me. Dayê navê te bi xêr. Hacî Wesîle. Hacî Wesîle Xwedê hacê te qebîl ke. Ser serê me hûn ji xêr hatîn, ser serê me hatî, ser çovê me hatî. Tu ve çend sal e vê gundê de? Xwedê ve 14 sal ez hatî vî gundê hede. Tu nîga hatî nexwe? Belê. Tu pîşên ho kî gundê bi kî? Xwedê ez Cizîra Bota bî ez gûyî. Debra tu ji Cizîra Botan axa me mozîn heta vêdê tu xêr û silamet hatî. Ser çovê me hûn ji xêr hatî, ser serê me hatî. Ev gund xweş e, nexweş e, aborî Xweş e, qerçin fisteq o, qerçin pambî, îdor holê xwe dikin, qel feqî in, perîşan in. Erê Xwedê ez gorî, ma mû çi bikin? Heta me nekirine. Xwedê ez ji di sê roja çûme gê. Tu westayan tu newesta? Xwedê ew westa ez gorî. Hêdê roja çarê tu neçû? Na Xwedê êdî ez neçûbû vê me. Erê Xwedê êdî ez neçû hema. Zehmet bî ne zehmet bî? Xwedê zehmet e ez gorî. Îdo halê xwe em dike. Hema camêrê wey te bê em turbegê bikî destê we de. Tu gelê sax bî Xwedê quwetê bide te. Ser serê min, ser çavê min. Tu sê roja çûye inceq te têra xwe anî. Bi ma vêje têra gundî û cîhanê me ne. Min hatî. Ser çavê min şiwê de heta vê de hûn ser serê min û çavê min hatî. Tu jî miletê spêrtiyê, tu jî eşîra spêrtiyê. Xwedê ez ne spêrtî me, ez cizîrî me lê zelamê min spêrtî. Tu ji kî de cizîrê yî? Xwedê. Me temaşe bikî dayika min nas bike. Te razî be. Xwedê ez ji Morşêxa me. Belê. Kî şêx? Şêxê Cifane. Ê Cifane. Belê. Serçova ji bêde heta gundê Cifane, heçî miletê Cifane me tejmaşe bike. Xêrê Xwedê hûn hatî. Hûn ji ser serê min û çavê min her du hatî. Tu sax bî spas te Razî bî înşallah ser serê xwe xwe. Sax bî spas. Xwişka min navê te bi xêr? Fehîma. Dayika Fehîma halê te, keyfa te çi ye? Elhemdulillah Xwedê ji te razî be. Xwedê baş e elhemdulillah li bor din. Tu ve çend sal e vê gundê de jiyan çawa dimeşe? Xwedê ji mêje ez hatîm bêje ve 19 20 sala çitir ez hatîm gundî de. Tu ji kî miletê? Xwedê ez Iraqî me. Iraqê Belê. Serçava. Te got 19 û 23. Em ê bêjmî 19 20 29. Sih jî bî 59 sala tu bê. Belê. Neh salat bide. 59 sal. Belê, 59 salat bide. Bila ser çava tu xêr û silamet hatî. Tu ji kî de Iraqê? Xuda ez Zaxo me. Zaxo ka Bahdîna ji xwe pîşberê te ne welya? Belê wala. Tu bêriya Zaxo dikî yan tu bêriya Zaxo? Wala em bêriya Zaxo dikî. Memleketê me em çawa bêrî nakin? Ji xwe em niho tam pîşberê kaniya dere bîne û çiyayê bîxêre û Zaxo ka Bahdîna û bêdarê ne. Ne welya? Belê belê. Navê we do ne ew e qey? Belê. Ji xwe tu ji wê dê tu ji min pê tu dizanî lê em jî heca ajokar bî em diçan wa de. Pêşa bîre dêre bîne Birahîm Xalîl e ew pêşa me vega pêş me ve. Vê dê xweştir an wî milê xweştir? Xwedê pade dî kêrê memleketê min vê li wê dê xweştir niho vê dê ne wê dê. Xwişka de li ne pîşberê te sala ca bes ava Hîzil nêvenga te wê dide ne wele? Belê, belê hêzil, belê hêzil, belê hêzil nêvbeyna me de. Belê wala. Cana bavê sirê te, tu nabijî ez ê biçinim mal bava tu nadê ava hêzilo tu naçî lingê hem. Ne naçim. Ma ne serbest e, ne neşêm biçim te dî ne. Pasaporta te heye? Pasaporta me heye belê. Tu ve çi xweze neçî Zaxoga Bahdîna? Dema par e neçûm, ez yani ma îsal neçûm, par jî ez çûm. Erê Xwedê. Îsal tenê tu neçî. Belê. Te em pê te beriya piro delalê kiriye an dêre bînê? Xwedê beriya hemê kiriye te dît erê Xwedê. De bilo Xwedê silo ne silametiyê bide te lê bes hinin der mû pê te hin beriya hin der dike ne waya. Te dî pa Birahîm Xelîl xweştir e te dî dar û barê wan e û darê wan e û tiyê wan e û tiştê wan xweştir e e. Birahîm Xelîl xweş e lê o ji kar re ne xweş e bawer bike hingî em çi Birahîm Xelîl em ciza dikin me ne xweş bî. Lê tu seyrana wê de min nedîtiye. Seyrana wê de gelek xweş bî ewil bes nû zamanê hinkî gelek xweş bî nû ne xweş bî wek ewil te dît. Ba ewil gelek xweş bî dar û bar bî tişt bî nû mal tê de ava bîne tişt ava bîne. Devla silam û rêj te re malbata te re heçî te maşe bike û tu bibî xêr. Gelek memnûn tu mînê ser xweşîn ser serê min ser çavê min hatê xêr û silamet. Dayika Mewlîde Xwedê quwetê bide. Xwedê emrê sala bidê te, ser çavê min hatî, Xwedê bê bela bikî înşallah. Tu çi karê dikî vê dê hûlî? Xwedê jî li hova li bikê fisteqa dibicî xwe pê miştixwîl dikim. Erê Xwedê. Tu bez dixî kokil. Erê Xwedê ha kokil jê digirin û Xwedê ev e em vê dikin. Heçî mêvanê bê te kokilê fistiqa bidî wan ne? Mêvanê min were zib qelînin bû danê ber û. Mû va çawa çêdikî mesela heta bê xwarin qelandina wê çawa? Xwedê ha min hûn bibin bişîn sibehî bişîn û xwê bikin û û hişk bikin heta lê toze hişk bî û em ê biqelînin û. Ser agirî ser sîlgê şil hişk bibe an firnê de şil? Firnê de em diqelînin. Belê. Erê Xwedê em diqelînin û. Tu sêrî de ji me re bijî çawa mû çêkî mesela dayikê xwişkên temaşe bike bizanin fistiqê xwe çêke. Hanê hene bîk hene feqîro fistiq nedîtine bizanin ko çawa ji xezkê xwe re xezîrê xwe re ji malxwê malê re çêkin pey bînin dane ber wa tu welî sêrî de em çûyî me ji erdî fistiqê xwe çinîn û anîn em ê çawa çêkî tu sêrî Xwedê me ji erdî ve wala me ne ji erdî ve devî me û xwe ne. Me vedane û me anîne em ê holê bibijêrin û li bo li bo em ê sibehî bişîn û û em ê xwê bikin û bo vijê firnê biqelîn û mêvanê me erê min deynî ber mêvan. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametî bide. Salam te, Xwedê te û birayê te bêlê ser serê min, ser çavê min. Xwedê bê. Ev yê erdê hewa xwe ne, ne? Belê Xwedê erdê me ew xwe ne. Hûn xwe jî diçînî herdê? E em diçînin, belê em diçînin. Xwedê bila Xwedê quwetê bide. Xwedê înşallah emrê saleh bide. Temaşevanên hêja dayika Mewlîde heçî çilê konînê vê berf û baranê zivistanê qesta dayika Mewlîde bike çagê qaçax û yê ji wan re çêke ser pela û yê fistiqên xwe jê şûr bike û yê dane ber bawer ke dayika min heçî bi mêvanê te hêdî ranabe. Mêca mêvanê zîgo neçî jî nexweş e. Mêvan bi xwarina xwe bixwe çaw xwe vexwe bi çi xweş e. Mêvan ser sewe û ser çav o. Hemû mêvanê dewamlî dewamlî jî nexweş e. Mane hemû zîgo hingî mû rehettir e wane. Bone wala Xwedê zanê. Hin mêvan hene moş aciz nabe. Hinek hene moş aciz. Mêvanê me aciz bî an tu aciz nabî? Na wala ez aciz nabim ser ser û ser. Tu sewa bernameyê Dengê Botan dikî xweş in nexweş in bernameyên me? Tu sewa televîzyonê bernameyê me dikî? Car dijî em hatî bas. Car ez seyrê dikerê xwe. Bila tu sax bî spasiya te dike. Gelkî bêlê ser serê min ser çavê. Bro navê te bi xêr tu xwe bidî nas kirin. Navê min Metîn ez ji gundê Basînê me. Serçava broyê Metîn. Halê te, keyfa te çawa ne? Tu çi karê dikî? Halê me baş e şikrê Xwedê. Em şixulê pambî, fisteq, yer fistixî, misir em vo dikin. Geçima me pê vo dibûrê li gundê Basînê. Xwedê ji te razî be. Wedî tu her dem gund î? Tu naçî şifêrî Êraq filan tu naçî? No, ez her dem gund im. Îşê min ziraet e. Erdê xwe ez rakê didanim. Mesela baran hat ve turbîz çûn emilê ewilê em ê çi biçînî ve ve meha 11. Em ê dexlî biçînî Xwedê hez bike. Em niho nikarî fistiqa biçînî em biçînî jî naçêbe ne? No no demê dexlî ye hema dengê wextê dexlî ye erdê xwe xelk tilkin. Belê. Wextê fistiqa kî ji mehê mo diçîne? Wextê fistiqa nîsanê miro diçîne nîsanê martê belê weye mayîsê. Belê belê. Misir mo kengê diçîne? Misir dexlî tu dirakî piştî dexlî Misir tê çandin. Yanî însan ke çalış yanî jîhatî be dikare salê sê neqla basûrînê erdê xwe hilîne û cûd bike ne we? Belê we ye. Du neqla sê neqla dibe. Dikare. Belê we. Genim bix bi fistiq. Gemin çemî de dibe fisteq tu dikarî çîna Misirî bixî fisteq nermê de nagihîye yetişmiş nabe tu nika bixî fisteq. Sadece nermê de dexl û Misirî em diçînin an wekî tir Bi fisteq tek ürün çêdibe, pambî tek ürün çêdibe. Çemî de tu hem dikarî dexlî biçînî hem dikarî fisteqa biçînî. Belê we. Ji xwe pişberê me ava Dîcle ye û pişt me jî ava Hîzil e û em pişberê Zaxoka Bahdîna û Rojava de ne. Em niho li Bakurê zaten. Belê we ye. Belê. Li benga sê sînorên dewlemend û pîroz de ne. Belê we ye. Edebiyat tu sax bî spasiya te dike tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xêr û silamet hatîn ser serê min ser çavê. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Seyd Ramazan e. Basînê Mezra Rihanî ez kurê Seyd Simayîl im. Serçava kar û xebatên hewe ked û karên hewe ser bi çi cin îro? Kar û xebatên me çiftçî li xem o. Hûn çi û çi diçînî? Xwedê berê te dî ser zemanên yên berê mesela. Belê mama. Ser zemanên bavên me bapiyên me. Xelkî te yî pê hêstra cot dikir û filan dikir. Ya no bîne traktor, bîçer û te dî pişkî pêş de ço xweştir bûye. Ev e ma. Îsal ked hewe kirî bereket hebî vêrim hebî tu nebî çawa bî yanî? Yanî baş e yanî normal e yanî. Dönüm gî erd çend kîlo fistiq jî tê mesela? Xwedê hine der 350 400 hema wile normal yanî. Dönüm erd çend kîlo genim jî tê? Xwedê genim jî 400 500 350. Ew jî wê fistiq e. Eynî wele. Genim kortir em û biçînin an fistiq? Wela fistiq kortir e. Ne ya. Kêlwa fistiqa çiqas ye ya genim çiqas ye? Genim milyar û nîv e û fistiq heşt ne heft heşt milyar pere em. Farqtir em û. Îna xwe ez û hevalê xwe Qemercî tê pênc donim erd bidî me ev sala be em ê fistiqa biçînî an em genim biçînî. Em dibêjin em ê fistiqa çînî. Wî serbest im. Serbest. Donimê erdî vê de çiqas ye? Xwedê donimê erdî heta 550 û 600 jî xel dike. Ê de bilo tu sax bî spasiya te dike tu her dem xêr û xweşî de bî hecî. Xwedê zorî ses çavê notî Xwedê şax razî be. Selametî bide weş. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Osman e, ez ji Basûyînê ji vî gundî me. Ev gundê hejî ve 50 sal ava. Belê bira. Ev jî xêrhatina te û dengê botatkî hatina te em gele keyfxweş în. Tu sax bî spasiya te dikim. Em gele vê programê te îzlem em seyrê dikîn û ev cih û warên me di heyata xwe de zozanê xwe nedîtîn tu tînî Em pêşberî hemî kesê. Em seyrê dikîn. Dera me nedîtî jî illa tu tînî. Zozan bi mintiqa bê şebabê bi Hekarya bit. Coğrafya Sêrtê. Hemî dera dera me heyata xwe de nedîtî jî tu tînî ser. Nêce wextê em te dibînî em gele em gelek keyfxweş dibî bi hatina te. Tu sax bî spasiya te dike. Ev Ramazan Ramazan Silopî jî Hunermend gelek berketiye. Em spasiya wî jî dikin, em hatina wî jî gelek keyfxweş. Te baxçe xwe de çi çandiye? Bêrê te çi û çi çandiye? Ev baxçe baxçê min e, ev dûrê deh salan e me ev baxçe vê dê çêkirî. Te çi û çi çandiye? Baxçê min de xurme hene. Piştî xurma hinar hene. Piştî hinara bih hene. Piştî biha hêjîr hene. Piştî hêjîra ev Marol e, ev tivr e, ev bêjim te bersilk e. Me ev tiştê hûrê jî tê de çandîne. Yanî tu dikarî neçî dikanê tişta nekerî û tu tiştê xwe xwe bixwe. Tiştê min derdikeve yeşîlik, hişînatî hemî tişt hema di bixçê xwe de çînim û di bixçê xwe de dixwim. Ê pêwîst nake tu biçî Silopya û Cizîr. Ne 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 ebed ne bîberê tiştê welê çi tişt ev hemî ji bixçê min derdikeve. Her tişt bexdanûsî bigire ji marolî ji terey hemî quradê. Ev hemî bixçê min derdikeve. Bes pîva hatine yanî dinyayê te hinarên te pîva hene sankî pîva kêm hene wan e? Îsal belayê lê da sirê lê da me birîn. Belê belê. Berf hat heyva sibatê. Berf hat berfê lê da ev der rihanî basûrî sûbî salim. Berfiş milê heyê çiway qere çuxme hat. Lê da sirê lê da me hemî axêre birîn. Me axêre birî dîsa me av da dîsa ji qurmê xwe ve heşîn bîne ev sala bê dîsa berê hemiya vê çê. Ev sala bê dema pîva hat bîje me ez û hevalê xwe yê qemerecî em ê dîsa bên vê dê ka me çi xwar vê ca. Qurmê he bixwî hêjîrên. Hêjîrên bêhnatiyê li esîl tê bixwiyê kirmancî. Hêjîra enya esîl bêhnatiye ne? Hêjîra enya bêhna wê xweş, hêjîra bêhnatî, hêjîra zer e. Hêjîra tu bixwî tu çar liba bixwî tu ştama wê jî têr nabî. Gelek xweş e. Ne min jî hene lewma me jî eynî holî dehelga xwe. Mesela Şirnexî dibêjin razi. Milê me yên çiyayên Gaborê yên Çirovê û Gaborê de em dibêjin dehli. Miletê Silopyo dibêje bîstan. Her herêm cê navê cuda pê vat. Eynî welê em jî dibêjin bîstan. Mintiqa me hûnê Silopya heta hingî mintiqa Silopya hem hemî dibêjin bîstan. Gelek xweş e bîstan. Em spasiya hewa dikîn ser çavê me hatî ser. Belê temaşevan hêja em niho li gundê Rihaniyê girêdariya Silopiya binya çiyê Cûdiyê Mirada em niho çûne nêv erdê fistiq çandîn em ê çendê gotinên wan şaravistînê mêvanên hêja bi delal kem kem hev re nêv fistiqên gundê Rihaniyê bigerin. Navê te bi xêr dayê? Navê min? Navê min Av Îşe. Navê dayika me Av Îşe heye. Qedriya. Ser çava Qedriya. Tu ji çî de hatî vê dê? Tu Îmanê bi te. Xuda em dizîrê hatî. Belê. Em ji betal em hatî. Xweş e nexweş e çinîna findiqa hulî zehmet e. Erê Xuda hegî biqedê xweş e hegî neqedê. Erê wala. Dayika Qedriya tu saxî spasê te ke. Dayika Qedriya tu rojê dikoyî çend kîlo hulî veydî hey hebin? A Xuda kîskê em vê da. Erê wala. Dayika Xwedê quwetê bide, Xwedê sar û silametiyê bide. Rehmet li bav te, Xwedê ji te razî be. Ka hîn çi dikî, hîn çawa nî, hîn baş î? Spasiya te tê, tu gelê sax bî. Silametiyê bide. Rebê alemê silametiyê bide ew ez goyî. Zehmet e, ne zehmet e ev êş? Na wala Xwedê sêlake xweş e. Melime ege erdê ew biya nata koleve sêlake xweş e. Erê wala. Bes heye yanî zehf e zaten ev erdê. Erê Xwedê şükür hin xetê heyî baş. Erê wala. Evî ne spehî ne. Ev ji ber mekînê mane an ji ber çinîna veydana fistiqçiyan mane holê ev. Pêxember ji ber çi mayî em li zama em ji ema hatî. Hemû tu erdê çû dê bi kulî fistiq. Erê Quran. Wala hene derde nîne ha. Hene derde heye hene nîne. Erê Xwedê. Lê li vê xeta hede şikir heye. Eda bila Xwedê quwetê bide. Xwedê alemê silametiyê bide, Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide. Doyê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez navê min Bihar e. Dayika Bihar tu ser çavaxê û silamet hatî gundê Rihaniyê û vê pahîza paşiyê. Em hatî pisteqa Eyşe me teneyî hem em jî hatî vê dime we me hewa gistînî. Tu ji kî de şirnex û xwe disekînî? Dîclê de. Dîclê. Belê. Ser çava tu hatî çinîna fistiqa xweş e ne xweş e? Boş e, xweş e, zewq e. Tu çi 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 mesela çûlê va dema tu çi bihara, pahîza? Erdê me ne hem tişta erdê xwe. Belê. Fistiqa çinîna wa xweştir e an çinîna kewzana xweştir e? Ey cina çima kewzana. Tu keçikû yî lema tu ne tu mezin bibî xwedê hezî te bişî kewzana. E mezin bezê çima xwedê hez kî. Çinîna vê çawa ne xweş e? Xweş e zewq e. Ey wala xweş e. Tu rojê çend kîlo dikarî biçinî tu? 10 kîlo. 10 kîlo hin dîge hevalên dî hevalên te pêtir. Ew qeşmil te wala. Ey wala ew qeşmil te niko. Emo pî bî em niko pî bîniye qehr û kul ew derd ew. Tu kî hatî tu tenê hatî an? Ez tenê hatim. Tenê hatî. Hûn Şirnex tên Rihaniyê anî. Belê. Tu her dem tê an tu îro tenê hatî? Be çarneqle hatim. Çarneqle. Belê. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te. Teyî belo bike. Sewî çiref neyşê Xwedê teyî belo bike. Xwedê îşe eja rast bin înşallah. Sax bî spasê te çi dayîne. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Ramazan e, ez kiçîm. Birê Remezan tu ser çava hatî gundê Rihaniyê halê te baş e inşallah. Baş e Xwedê ji te razî be hûn baş bî. Saxbî spas. Hûn hatine vê fistiqa ne? Hatiye fistiqa bî em bivî zaroka re zaroyê ji xwe re. Birê Remezan ji sibehê heta niha birê Remezanê çend liv? Eve di du, eve çar, heşt liv fistiq yê çinî. Bawer bike deh liv in. Birê Remezan jî wey min tembel e. Bawer bike ji Xwedê zaroka nangê wî nexwe Xwedê hez ke. Ev tine çi? Ê gora emê Evdo min şikî biçinî. Ku Xwedê quwetê bide te. Tu her sox bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê Teala wê dilê te çêke birê Remezan. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bide. Dayika min jî hatiye bêde xwişka min vêca. Em ê niha bijî xwişka xwe jî em zanî wê ji te pêtir veydane. Çunku tu te bêde cigara xwe vediye temaşevanên hêja cigara xwe vedixwe wey axa yê rûniştiye hewayê temîz distîne. Te zanî. Vêca heçî nezanî bijî qey çûye îş. Heram be hey îş kirî. Hatiye seyranê ne? Hatiye seyranê. Tu hetoyî varî di dû ji bo te bikarî bidî hevdu. Xwedê ê ku nîvê belkî ez bidê. Di do zehmet e. Ê ku nîvê. Wey dî tu çi karê dikî tu cizîrê. Xwedê ez betal ez betal we kolanay. Tu cizîra bûtan kî meheleyê tu. Ez cîrê mehelesî. Tu wey dî çi karê dikî çi. Xwedê ez betal ez tu karî nakim. Ne ji fistiqên te belî ye tu betalê malê. Erê Xwedê ez betalê malê yim. Ez tu êşî nakim. Em ji heta tê we dorî re we qehwe rîn heta êva êva çûm. Xwedê Teala wey dilê te çêke. Razî bi rehmet lê bavê te. Em ji bêde silam û rêza xwe rêçê ji hemî cizîra botan heçî me temaşe bike û eşîra kiça re. Xwedê te razî bi rehmet lê bavê te ser serê malê ser çavê malê Xwedê ji te razî be. Bateş fıstıqo digere dive me erd dönüm û nîv min ve kolohê min li vi nedîtiye. Em dibijî dayika xwe bihar çirit û fıstıqo zîde nadî hevdu. Hî li vi nexwe ye hevalê min. Ave nigo yek eve ji te re. Ev ya qemereciyê min e eve di du eve jî sê. Bo ev kes hetoyê vê lê bigere qey min deh li bidoyê hevdu. Ez lê bes mêvanên hêja ev erdê he gel welî sêlok e nerm e. Rehet e mû çiqa bikule bawer bike welî mû Li pî nawestê jî. Ez bin erdê dikolin naxwe lê ser erdê pêtir hene. Hemû em lê nagere em ên ser erdê bidê hevdu hevalê hêja. Aha. Bin erdê de liv nîne. Dayika min bin erdê va dikole em ser erdê didê hevdu mêvanên hêja û delal. Ve me tu ji bin erdê van fêm nekir em ên ser erdê bidin hev. Aha. Doy navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Tê navê me Ayşe. Serçava dayika Ayşe tu xêr silamet hatî. Xwedê me welleh hema tu sax bî Xwedê te bî belo bike Xwedê me salo bi te Xwedê îdare birê me baş e. Ji kû hatî vê? Xwedê em Şirnex hatîne birê me. Şirnex û rengîn heta Silopya tu ser çava xêr û silamet hatî. Silam û rêz hemî miletê Şirnex hemiya re. Belo bike birê me Xwedê emê salo bide te îşela Xwedê. Çinîna fistiqa zehmet e ne zehmet e? Xwedê boş e birê min zevîne te dî ne berê ne çîkin boş e erê Xwedê. Vê de rehet e erdê wê. Erê Xwedê boş e birê min. Holî hemû lê rip û rost e holî. Tu her dem diçî çûlê bi mesele Kewzano, geyo, fistiqo an bes tu tê vêdê. Xwe dem û ve di corel tê vêdê. Tu ceno çi çû. Ey wila heye ne cor gibi çî dinê ve ne çûme. Yanî çinîno va zehmet e an ne zehmet e? Xwedê ne zehmet e birîm. Em hotû li erdê vel çê tu dêlxî. Erê Xwedê. Weke min deh metre kûlo hevalê min qemerecî jî dît. Min tu dewa min fistiq nedîtin. Hot vê tu welê riyo wê ve. Ne waya. Tu vê îşê zanî, ve du nexle tu hotî tu dizanî, ve heb nexle ez û qemercî xwe tê em nizanî, yê tembel em î. Erê Xwedê birê min o. Xwedê bîye em ji nerzanî viyê şofêrê dolmîşê ku em holî ser xet ku here holî em çêlkî di delkeve erê Xwedê. Di bilon ser. Tu tenê hotî an? Xwedê te Xwedê ez û keçiko xwe hotîne Xwedê bî belo bike Rabbî. Navê te bi xêr? Narîn. Ser çava Narîn. Ew straniya Narînê hebî bêje em bidit navê te jî Narîn. Barê te tu strana Narînê nebîjî ez û qemercî xwe em ji vê de naçî. Xweda nizan. Ser navê xwe gelek te ez ba zanî heta niha. Çawa tu nizanî? Wallah nizan. Tu çi stranê zanî bîjî? Tu çi jê zanî bîjî? Kî ji geh nizan. Tu yekê jî nizanî? No. Dayê Rebbenê dayika te nemayî ji te re. Yên dengê xwe xweş nîne ne hew. Dengê xwe xweş distê gel wo mehelên hene zo konîn. Wan dabîne. Stariya kanê xwe te çike xêye ew zanim bîjin birê mala ew çêre bîjin her disa bîkol bîjin belê wala. Kam xwe bîjî wana xem. Ey wala. Ey wala divlo birê min ser serê min. Belê temaşevan hêja em hî bernama xwe didomînê dayika min ji xwişka min a hêja û delal ji bajarê Şirnex hatiye gundê Rihaniyê. Tu ser çav bixêr silamet hatî. Ê wala Xwedê hevî belo bike Xwedê emir saleh bidehe înşallah Xwedê îşê hev rast bike. Saxbî xweş e nexweş e ev îşê me? Xweş e axa me hemî holî zêr û zevîn e û em hemiyê hatîn ji xwe re holî vo xişxişû em xwe dibijîn xişxişû. Hûn dibijîn yê xel dibijîn yer fistiq em hatî veydî zarokên xwe re û ho Xwedê welî. Tu tenê hatiyê an Şê me li bin ceyran em ê dest xwe kînê vo axa re ji em. Erê Xwedê. Hevalê qemercî tu jî pîlava xwe bixe xos bigere. Ev axa her jî deqin ev ceylana te hemî biçin mehelê te xweş bibe. Erê Xwedê. Ne wele. Erê Xwedê welê no Xwedê ez tenê ji mal hatî lê xwişka min hatî hevalên min ê hatî hemî ji gê hatîn berê min. Dewlet tu ser çava hatî. Min ca bawer bike em çûyîne kê hevalên te got bîka Daweta, govenda, seyrana, got dengbêja me ew e. Bo te gotiye ev bira. Hemî hevala te welê gotin. Xwedê ez gorî can hûn heta em biçî vedor miçî hûn nayê heta hingî em û heval hemî. Em ên ho biçî neva gundê Rihaniyê em ê bigerê Sataniya ser. Herin û jû herin. Em hatî hema te hema lê pirtayî hema tu çi kîlama bijî me qebîl e. Ez ji Tenê dizom. Ez ê te zivirîm ez. Bila bawar bîje vê carê. Honsa honsa çav hatî û xêr û selamet hatî Xwedê he bihêl û îşe he rast ke û axên me hemî zêr û zevî ne û Xwedê me ji welatê me neke û hûn ji ser çav hatî. Tu sax bî spasî te dike tu her dem xêr û xweşî de. Ser çav bêrê min hûn ji gel xêr hatî Xwedê he bihêl îşila. Here bilo bihuşta rêkê bijî. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan dîsa çiyê û çiya, mêrg û kanî, gund û bajar Botanê de her dem em bername xwe didomînin. Birayê me mêvanê me ye, bira tu xwe bidî naskirin, navê te bi xêr. Ramazan Silopî. Tu ser çava bî mêvanê dengê Botan, tu xêr û silamet hatî. Halê te, rewşa te, jiyana te, tu xwe li temaşevana bidî naskirin em gelek keyfxweş î. Halê me, rewşa min tê dibînî ez ê nê fisteqên herêma Bûta de me ha fisteq in. Ma êdî te çi dibê. Heta fisteqe ne min ro dengot xwe. Û Xwedê baş e jiyanek baş yê dibûretin herêma Bûta elhemdulillah. Me ê nav û dengê xwe heyît herêmê de Allah çok şükür. Vê meha pahîzê Te pişta xwe dayî çiyayê Cûdiyê Mirado, rastî em kesî de Miradê xwe jî nebîne, tê ji me re kî stranê û kî helbestê bîjî û kerem ke. Strana Seydiko ez ê şara pêşkêş kim ez bi xatirî ya te û bi xêrhatina te û karmendên te jî. Sax bî spas. Dilê min li ber felekê Ayê de xanî delalê dilê min o min got li ber felekê lê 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 Ayê lê hînê ez babînî zîna danê ser kêlekê Ayê lê sedigê min birîndar e Xwedê kê bibine bajarê vê binxetê Ayê de birîna Sêdigê me dev avêtî vê tivekê Ay de birîna delalê dilê min a min got dev avêtî vê tivekê Lê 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 lê. Ay lê min ê gotî Sedigê min birîndar e. Xwedê jî bibine bajarê vê Zaxoyê. Heye de rabe Sediga Sedevana dengbêja tivala biçika binivano. Hey şolo şapê lê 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 ey Ay lê babo bercizê wan êriyane oy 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 Xanice Seydigê min el pişta cûê Ay da xanîgê delalê dilê min o min go Ay lê li pişta cûê lê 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 Ay lê min ê gotî Seydigê min îro serê sê şevan û sê rojan ez ava ye Xwedê yê bibine vê şerşûê Sedigê min abla babê te kor bibîrî Ay lê di herdu di çavan ey Ay lê çawa nîva şevê biçê nêva di zeryan ey Ay lê biçê nêva di zeryan ey Hey de rabe sedigo sedevano dey bêja tifalo biçiko bilîlvano. Hey şolo şapê lê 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 ey Ay lê babo bercizê wan êriyane oy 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 Xanigê Ay lê seydigê min el piş mizgeftê Ay da xanîgê delalê dilê min o min go Ay lê li piş mizgeftê lê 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 Ay lê odegê min vebe odegê vay bi qubletê Ay dodma me reben tê de rîniştê horê gêj vay di cinetê lê Ay lê sat pîroz o bimbarek bê lê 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 Ay lê çiqa cigê bû kaniyê li wê bejnê tê yey Deminê gotî giriyê teyr û tiwarê ne bi ezmana Ay ay lê vê sibê wê li haligê min û te tê yey Na wela dîtina min û Seydigê min ço roja qiyametê lê yey Ay lê ço roja qiyametê yey Hey de rabe Seydigo Seyde vano dengbêja tivala biçika bilîl vano Hey şolo şapê lê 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 yey Ay lê babo bercizê wan êriyane oy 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 Ey Wê tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, xweyê vî dengê zelal, tu her hebî. Her bijî û gel bi xêr hatina te û koma dengê bo te û bernameyên te û dîmenên te û karmendê te ve gel li ser serê min û serçavê Remezan Silûpî hatî gav û gav. Tu sax bî spasiya te dikim. Serçava xêr û silav. Belê temaşevanên hêja em dengê botan hatine dawiya bernama xwe binya çiyê Cûdiyê Mirado pîşberê me rojava milê me yê çepê jî başûr em niho li bakurî sebê xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çiyayê Cûdî û Gabar ji nêv nêgiz û sosin û beybîn û fistiqên Basrûrînê û Rihaniyê Silam û hezar silam ji hewe hemî temaşevanên hêja re. Pêşeroj de rojên xweş, rojên geş hûn hemî teweyên dinyayê û botanê de bibînî. Silam û rêj ji hewe re û xatirê hewe.